آمادەکاریە هەڵبژارتنان دکە ji bo wê yekê jî komisyona bilind ya hilbijartinan dixwaze aktif bike destpêkê ew ê hilbijartinên şaredariyan çê bikin yani yên belediyan hevserokê encumena gelan a demokratîk encumena gelan a demokratîk vê jî were bêjin weke parlemanê li wê derê wan yani rêveberî avakirine ew Ferîd Atê çi dibêje dibêje niha ew sazî û dezgehan çalak dikin bi taybetî jî komisyona bilind ya dadgeha parastina peymana civakî yan jî dadgeha destûrî Ferîd Atê dibêje wê hemû saziyên wan li ser bingeha hilbijartinan bêne avakirin yekemîn hilbijartin jî wê ya şaredariyan be wê di dawiya meha nîsana îsal da hilbijartin çê bibin. Desteya kar û barên civakî û kar li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser komîteyek ji bo danîna yasaya kantonan damezrandiye yani niha rêveberiyê divê dawî da Rojavayê Kurdistanê û deverên dibin kontrola xwe de kirin kanton heft kanton ji xwe re avakirine hevseroka desteya kar û barên civakî ya rêveberiyê Meryem İbrahîm di vê derbarê de dibêje ku ew ê di civînên xwe de wê hevseroketiyeke hevbeş ji bo encumena kar û barên civakî wê hilbijêrin ew encumena kar û barên civakî wê çi bike wê yasayekê ji bo kar deyne yani niha li Rojavayê Kurdistanê tiştek tune bi navê yasaya kar meselen çawa yasaya kar rêve diçe mafê karkeran çi ye divê ev tişta hebe niha rêveberî kar dike dixwaze van meselan ji hev derxe lê wê çawa ji hev derxe divê raportê de bibîne. Li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê desteya karûbarên civakî û kar komîteyekê bo dareştina yasayan ji kantonan re dademezirîne. Hevseroka desteya karûbarên civakî û kar a Rêveberiya Xweser Meryem İbrahîm behsa wê yekê dike. قامت هيئة الشؤون الاجتماعية والعمل في دستەیە کاروبارên civakî û kara Rêveberiya Xweser li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê civîna xwe ya yekem li dar xist bi armanca damezrandina komîteka amadekar bo dariştina yasayekê ji encumena ku wê bi rêya vê komîteyê bê damezrandin. Endamên hemû deste û saziyên derbarê damezrandina çawatiya vê komîteyê li hev kirin. Piştî pesendkirina peymana civakî ji aliyê encumena gelan ser bi Rêveberiya Xweser ve di dawiya 2023 de hemû deste encûmen û sazî li her heft kantonên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bo cîbcîkirina maddeyên vê peymanê civînan pêk tînin. Di vê derbarê de me xala herî giring gotûbêj kir dê çawa sazî û yeketiyên ku derbarê desteya karûbarên civakî û kar bûne li gor peymana civakî wan berhev bikin me di civîna xwe de biryar da komîteya amadekar ji hevserokatiyên navçeyan û desteya serokatiya ya karûbarên civakî û eketkaran pêk bînin dê civînên bê de dê yasayekê deynin û piştre dê saziyan kom bikin bi armanca hevserokatiyeke havbeş bo encumena karûbarên civakî û kar hilbijêrin. Di vê çarçoveyê de jî hevserokê encumena gelan a demokratîk ser bi Rêveberiya Xweser Ferîd Atê ragihand û niha ew kar dikin bo dariştina yasayekê ji bo karê komisyona hilbijartinan û damezrandina dadgeha parastina peymana civakî. Lolo Xan Rudaw